Birayên ezîz, rojgê Mûsa aleyhîsselam çû vekilê di zalamê şehrî dikin. Ê ku ji bo Xwedê ez gê çûwa zalama jêk vekim, bila şehrî nekin. Mûsa aleyhîsselam çû ew jêk vekirin ji qudreta Xwedê çima zalamik ji wa nemir. Ê Mûsa aleyhîsselam got, piştî ez bîm sebeb zalamik mir û ez ê vî cih û warê xwe, welatê xwe ez ê hênim, ez ê bar kim ji vê dê çime. Rabî Mûsa aleyhîsselam bar kir ji wî welatê xwe çû. Sal û zeman ser re derbas bî, ê Mûsa aleyhîsselam jî melûmê hewe ye ser zemanê Fîrawûn e. Ser zemanê Fîrawûn e. Welhasil Mûsa aleyhîsselam zidviritin piştî çend sal çitin derbas bitin, bêje ez diçim ser axa xwe, welatê xwe, ez li vê dê îdare nakim. Mûsa aleyhîsselam çawa zidvire têtin, Fîrawûn jê re hûlê dibêjitin. Bêje ya Mûsa, dibêje we fealte fealeteke letî fealte we ente minel kafîrîn. Şuara Sûresî ayata 19 de derbas dibitin. Bêje ya Mûsa, tişta te kir te kir. Te zalim kuşt. Her wekî bî tu bî qatîl, tu bî ji însanê nankûra ya Mûsa. Ev kî ji Mûsa aleyhîsselam re vê dibêjin? Birayên ezîz, Fîrewn e Fîrewn. Min ji ber çi ev bû? Îro jî ew fîrewn hene. Çawa ewî fîrewnî hezara însan qetil kirin. Ewî fîrewnî ne got ev jinik e, ne got ev zalam e, ne got ev zarok e, ne got ev bebek e, ne got tiştik ne got ket nêv wa însana de hezara însana kuşt bî sebebê wan. Birayên ezîz, îro jî fîrewnên îro jî belku wextê xwe de Te guneh kiribin, te îçkî vexwaribin, ereq vexwaribin, te zina kiribin, te xumar kiribin, te pîsotîkî kiribin lo. Wextê xwe de te kiriye 10 sal e, 20 sal e, wê te salge, han jî rojge. Te tûbe kiriye, te vekiriye bêjin, te her tûbe bike, em zanî te çi fiîl kiriye. Ew ne îşê te ye, ey Fîrewn. Te çi kiriye te? Tu xwe pê çi gunehê min paqij dikî? Erê wextî le me ereq vexwariye tu niho çi dikî? Ne tu niho tefeciyê mezin î. Erê temam bila min xumar kiriye tu niho çi dikî? Ne tu pê nomîsa xelkî tu pê jinê xelkî li va şehr û beleda. He tu çi behsa wê nakî? Erê temam wextî le min xetayek kir ez nabêje ez qenc im. Lê belê ew ê me qinamîş dikitin ew ê lûmaş me dikin ecaba ew çiqa paqij in? Hîn çiqa paqij în? Gerek pêşî mirov xwe xwe paqij bikin, xwe xwe xwe. Îcar ji bo wê çendê birayên ezîz em nebîn wek wî Fîrewnî. Ew Fîrewnê hezara însan qetil kirî got Mûsa aleyhîselam tu qatîl î. Yê bêje min bi xwe xwe paqij bikin baş e. Birayên ezîz Xwedê Teala me negirin ji we kesa ew kesê pê gunhê xelkê xwe paqij dibînin. Xwe temîze çiqarmîşê diket. Seyda filan kes faîzê diket. Tu çi? Tu çi dikî? Seyda filan kes ereqê vedixwed. Tu çi dikî birayê ezîz ko wê bêje min. Ne hîn mala xwe de nasekinî. Erê çi qey fihlê hewe na derkevin. Em zanî hîn çi ne. Em ji xwe deynakîn. Vêca li me neaxivin. Xwedê Teala îmana me selamet kir. Xwedê Teala me rast û dirûst kir. Ber însanê rast û dirûst bînitin.